Belê temaşevanên birêz li ser lêdwana şandeyê Amerîkî berê bo Sûriyê James Jeffrey derbarî encamdana operasyona bejaya Tirkî vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj dikim. Xêr hatina te dikin. Birêz Jeffrey dibêje Tirkiye vê carê cidîtir e ji dema borî sebaretî encamdana operasyona xwe ya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûriyê çi şirove ji lêdwana James Jeffrey re tê kirin kerem bikin. Roj baş, dem baş bo te û temaşevan hêja ê ark. Bi rastî James Jeffrey di hevpeyvîna xwe de ya Boris Foreign Policy re ewana bi rastî tiştekî nû têne ji ber hûn dizanin jî James Jeffrey şandê Serokê Amerîka bû ji bo dosyaya Sûrî. Yanî helbet îro fişar û danûstandinên diplomasî ê Tirkiye bêhtir xurttir dibûne ji dema beriya demekê. Ji ber ku du aliya re danûstandinê dike û her du alî jî mecbûrî in û danûstandina bi Tirkiye re bikin hewcedarî Tirkiye ne. Bi hukmê Tirkiye yanî ji her du aliya re jî giring e. Ji ber vê yekê jî ser wî esasî James Jeffrey dizanê vê carê divê helwesta Tirkî bi çareseriyekê yan jî li gorî daxwazê ew dibêjê pêk bê. Yanî him Rûs hinek nex sist kiriye û Amerîka jî bêdengiyeke wilo xurt hatiye danî. Tev li beriya demekê ew helwest diyar kir. Hûn dizanin jî îro qonax bêhtir li ser Minbic, serê Kobanî û li Til Rifat e. Ji ber vê yekê niha danûstandinên Tirkiye bi Rûsya re xurt in. Heger encam da bêguman wê dervî aliyê dîtir jî bibe. Lê heta niha danûstandinên ser masê bi awakî veşartî hene. Lê dawiya dawî ez bawer im wê şewqa gulopa kes ji Tirkiye re pê bixin ji ber ku her du welat jî dixwazin Tirkiye li kêleka wan be. Çi Amerîka çi Rûsya. Baş e birêz Ebdulbasit yanî heta niha ne Amerîka jî yanî li gor helwêstên wan ku derdikevin ji xwe em dikarin bêjin rojane helwêst ji aliyê hem Amerîka hem Rûsya bi taybetî Rûsya derdikeve û daxwazên wê û pêşinyarên wê ji Tirkiyê re diyar in. Her wiha niha te behsa helwêsta Amerîka jî kir dibêje divê Tirkiye xwe bigire divê ji ber ku ev şerê ku yan jî operasyona ku were encamdan wê bandorê li ser karê wan li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê wê bike. Ez dixwazim bizanibim yanî heta niha tu razîbûn negirt wernegirtine Tirkiyê ne ji Amerîka û ne jî ji Rûsya. Gelo ev gotina Jeffrey ya vê dawiyê ya ku da em karin bêjin wateya wê yekê heye ku Amerîka Razîbûn daye Tirkiyê li ser encamdana operasyonê yan tu girêdana vê gotinê ji helwêsta Amerîka tune ye? Zanî dema ku mirov yanî ne çîrok mesela James Jeffrey ya jî helwesta wezîr dîfaekî ya jî gotineke ragihandinê ya. Yanî stratejîya Amerîkî tê xwestin Tirkiye nexê hembêza Rûsya de. Ji ber ku di NATO de ye, şerê Ukrayna ye, li şerê Rojhilata Navîn e, ferahbûna Sînê li welatê Kindavê. Yanî îro welatekî îro destê Amerîka de ê herî nêzîk Tirkiye ye. Ji ber vê yekê ew nakokên welatê Kendavê jî hinekî bi Amerîka re nema gelekî dilxweş in bi hev re. Ji ber vê yekê Amerîka di NATO de ye û şerê NATO jî li ser Ukrayna û li ser Rûsya yanî giring e yekîtiya NATO. Ji ber vê yekê Amerîka dawî wê li gorî berjewendiyê Amerîka Tirkiye herê çike. Lê hewldana dike Rûsya bibûre hewldana dike ino Tirkiye bikişêne kêleka xwe Rûsya. Rûsya dixwaze weke Tirkiye wesîteke yanî balans navberekê di navbera şerê Ukrayna de gelek doser destê Rûsya Tirkiye de hene ji hêla Amerîka ji hêla Rûsya hûn dizanin jî îro navberiya ku Tirkiye dileyîzê di şerê Ukrayna de wesîtekî gelekî cihê giranbihayî li her du aliya û bi taybet jî beriya demekê civînek li Anqarayê ya li welatê Tirkiyeyê li navbera dewletên îstixbaratê mezin ya Amerîka û Rûsya ji bo nî bigihin hinek qonax û tefahûmat e. Ji ber vê yekê nêzîkbûnekê dixê navbera. Ji ber her ber Tirkiye jî dibêje ino dema ku ez dixwazim roleke pozîtîf navbera her du welata de yan jî dostaniyekê bikin divê hinek hûn daxwaziyê min jî pêk bînin. Yanî hemû jî dibêjin ji mafê Tirkiye ye ku parastina sînorê xwe bike û mafê xwe qewmî bike. Birêz ji xwe te te behsa vê xalê kir. Beriya niha Rûsya li hember wergirtina piştevaniya Tirkiyê li Ukrayna got ku ew ê tenazula meydanî û siyasî wê bike li Sûriyê. Gelo wê bi çi rengî be ev tenazula Rûsî ji Sûriyê? Tu çi pêşbînî dike? Ew te Helbet Rûsya dema ez daxwazim bikim qonaxa Rûsya ferehtir ji ber ku Rûsya îro di şerê Ukrayna de derîkî fereh pêşiyaye ya em şerê nukleorî bi kar bînîn yan jî şerê çekdarî û leşkerî ne heta asta ku wek plan kiribû bibê serî. Dixwaze bi eqel xesara bigihê nerînekê tifaqekê. Ji ber ev şerê Ukrayna ro bi ro Amerîka nêzîkbûna wê û Sînê tefahumatên ne ûn dîrekt bi hev re çêdibe û Sîn jî ro bi ro Rojhilata Navîn û bi taybet welatê dîtir jî geş dibe di tomerê Şengahayê de. Yanî îro Rûsya dihisihê ev şera ne li salih û berjewendiyê Rûsya wek laib, wek akterekî mezin dema ku di lora xwe ya di Rojhilata Navîn û di Ewrasya de leyze. Ji ber vê yekê jî dibîne ino şerê ku li hemberî Ewropa û şerê Amerîka bi ser nakeve. Ji ber vê yekê jî wê herî bixisirê Ewropayê dixisirê. Û Rûsya dixisirê ê kê ye ê ku bêhtir dûrî vî şerî û qezenciyek e Amerîka û Sîn e. Ji ber vê yekê jî îro Îran û Tirkiye jî bi awakî bi her du aliya bi dixwazin nakokiyên çê dibin ji xwe re ser xwe bikişênin û bi taybet Tirkiye. Ji ber vê yekê jî îro şerê Sûriyeyê ne şerekî stratejîk e ji bo wê Rûsya bi taybet. Dawa dawî Baş yanî birêz Abdulbasit yanî niha muadele niha muadele zelal e niha hevkêş Zelal e. Rûsya li aliyekî rêgiriyê li operasyona Tirkî dike, Amerîka jî rêgiriyê li operasyona Tirkiyê dike. Her yek bi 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 rengekî em dikarin bêjin. Bi nerîna te heta çi radeyekê yanî yan jî em bêjin çi firq û cudahî cêwazî di navbera rêgirîkirina Amerîka û rêgirîkirina Tirkiyê yan jî Rûsya li pêş encamdana operasyona Tirkiyê heye? Tu çawa ferqê tu dibîne? Cida hûn yanî teqatuat hene, tiştê muşterekat hene di navbera nakokiya û hevgihiştinê de. Yanî îro Amerîka naxwaze Tirkiyeyê bixisirê û naxwaze Tirkiyeyê fereh bibe, bigihê Rojhilata Ferat û bigihê petrola Tudmorê û Dêrazorê û Cezîrê. Yanî ewane stratejîk e ji bo yê Amerîka. Naxwaze Tirkiye bigihê wê sînorî ji ber ku hedef û armancê Tirkiyeyê meztirtirîn hene ji Sûriyeyê. Ji ber vê yekê lê Rûsya çi dixwaze? Dixwaze ino Tirkiye li kêleka wê be bi tifaqekinê li gorî erîna wê ser tifaqa Adana fişara nîzam dike. Nîzam jî dixwaze ino Tirkiye bêje ino divê hûn Infor 4 herin bakurî Infor. Dema ku Idlib wê herêmê ew xet bikeve bin bandora Rûsya û nîzam de Tirkiye vê qebûl nake dibêje ez ê ti Rifat û Minix bidim te û wî çaxê Îran qebûl nake ji ber ku Nubul û Zahra Şîî ne li wê derê. Ji ber vê yekê di her alîkî de dema ku vî razî dike dixwaze bike êdî hevalbendî wî dî qebûl nake. Ji ber vê yekê niha fişar dibin bêhtir ino rê li pêşiya Qesedê, bêhtir li rojavayê Ferat de, bêhtir li Minbicê û li Til Rifetê bêhtirê nêzîkî xwe bavêje hembêza nîzam û Rûsya jî pêşneyar kir ji Qesedê re ino her Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wê herêmê bindest bikin bêhtir hûn wê herêma ku Til Rifet û Minix wê derê karê xwe bikin. Ji ber vê yekê jî Ewana qebûl nekire ji ber ku Îran jî fişara dike nahêle ku ew tifaq herê. Baş yanî dema ku şerekî diplomasî lê Rûsya û Tirkiye bi hev re hinekî danûstandinê wa zêdetir bûne lê Amerîka jî temaşe dike heta kîja encamê ew danûstandinê Tirkiye û Rûsya wê bigihin encameke tifaqeke. Birêz yanî dema ku Amerîka rêgiriyê li encamdana operasyona Tirkî dike tê wateyê ku piştevaniya Qesedê dike. Ber ku dibêje wê ev operasyon wê bandorê li karê wan di şerê li dijî DAIŞ'a terorîst bike. Bi nerîna te eger heye ku Amerîka hevpeymanekî mîna Tirkiyê jî dest bide ji bo Qesedê? Yan ev yek astem e, mustehîl e, dûr e? Dizanî yanî wek min got yanî Amerîka di tişna de muşterekat nare bi Tirkiye û tişna re jî muxtelif e. Lê dawiya dawî divê em fam bikin yanî ji bo çavê Qesedê yan jî ji bo çavê Kurda Amerîka Tirkiye naxeydêne û ne mumkin e melefatê mestir dest de hene ku karibin Tirkiye lê Tirkiye fişara dike lê hinek wext dixwaze Amerîka dixwazin ew bigin hilbijartinên Tirkiyeyê wê çi encam derke û Tirkiye jî dixwaze bi encama bike de ku planên wê hundirî û planên wê feratir bigê wê armanca ji ber wê yekê îro raya giştî Tirkiyeyê li ser bakurê Sûriyeyê ji ber wê yekê heger bi ser nekeve bêguman întîxabat û hilbijartinên Hezîranê wê hikûmeta AK Partiyê ji dest bibe. Ji ber vê yekê jî her yekê bi diplomasiya wext dixwe. Heta ji watên naxwazin hevalbendekî xwe Tirkiyeyê ji ber ku bi balans û bi tewazun di navbera her diya dileyîze û akterekî giring e di Rojhilata Navîn û bi taybî ser asta dewlî de jî NATO de. Ji ber vê yekê her yekê dixwaze razîbûna Tirkî lê tiştê ku ne ew dixwaze bidinê de lê bi awakî ku hinekî wê bêdeng bihêle. Ji ber vê yekê jî lê Tirkiye jî fehm dike ev leyîstika her du welata. Û wê tiştê wê dixwaze pêk nayên ji ber vê yekê jî fişara dike bi hemû awa, bi hemû hêla. Ê baş. Taybet jî Tu îro çi pêşbînî nêzîkbûna dike Tirkiye û James Jeffrey Birêz jî. Abdulbasit? Pêşbîniya te, sînaryoya pêşbînîkirî di pêşerojê de li ser encamdana operasyona Tirkî ya leşkerî. Eger heye were Baweriya encamdan min de bê ew razîbûna proje Amerîka? Ew proje berdewam e, wê nesekine. Ji ber ku wek min got yanî îro proje derbasî Bakurê Sûriyê ne derbasbûna proja partiyekê ji Tirkiyeyê ya AK Partiyê. Îro proja Tirkiyeyê tevayî di Rojhilata Navîn û bi taybet Sûriyeyê de ne stratejîk e ne ji bo wê xatirê tiştekî ye. Lê dawiya dawî ew proje berdewam e lê gelo wê çawa bê ev dimîne pirs dema Qesedê û hinekî ew jî ne bi berpirsiyartî li doza xwe ya kurdî yan jî rewşa kurdî yê dawî xeta wê bi bi Şamê û xeta wê bi Îranê re bêhtir vekirîtir e ku dostê Amerîka be. Hûn dizanin jî yanî îro ew seroka pkk endama komîta navendî ya pkk dibêje me dixwest me rê neda Amerîka ku karibe weke herêmeke Kurdistana Sûriyê wek çawa herêma Kurdistana Iraqê be. Diyar e ino Amerîka jî zanê pkk û YPK Destê pkk di hundirê wê de xurt e û ne mumkin e hevalbendê Amerîka bê, bêhtir hevalbendê Rûsya û Îranê û rejîmê ye. Ji ber vê yekê jî hinekî ew Amerîka bi ne bi dilê xurt bi wê projeyê dibe. Bêguman wê dawî dawiya dawî wê proje Amerîkî bi awakî bê qerar wê bêhtir bi aliyê Tirkiye de. Belê, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Birêz Ebdulbasit Hemo îro mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikin.